Feyda fire, mêrga mezin, guhera eşin, gi mexelê miyê zom û wargehê koçera bû. Kaniya Delê, Gola Mehra, rexê Kiraşûya gi dilav û avdaniyê miyê Qerxaş bû. Diyarê Wûrta, Qûnça Nîvî, Tilmê Xezala gi şûnê warê bav û kala bû. Torçê Kaniyê, Çemê Kerikê, Besta Mêrabê gi ji panqinot û pirê çavnebara ra qurban bû. Gî bûyî taxim û bend û fîxorê çavnebara, tarîxa destan û davpîr û bavpîra çû, şopa konê reş, îz û riyê bêrîvana gî wenda bû. Niha li şûna wan ji hirrihirra motorê, ji zîrqizîrqa mînzirê, ji şirqeşirqa kulfetor, beyn û mûjiyê min gî tev li hev bû. Ey wax, ey wax qederê, tu min wiha bi teqala xwe xistiyî dibi ku derê? Min ne xêr dî, min ne tam dî ji vî qewmî, ez bi heyran û qurbana dem û dewranê berê. Ji xwe re mêzekin li saz û ecêba em ji ku derê hatinin ku derê. Çewalê rîs, heqîba rengîn, cil û bermalê malê ji hêriya miyê û ristandina bi hevrûkê û teşiyê bû. Gi bi hemhema Kurkût û Mansûrê tevnê bû. Eyarşîrê şîr, meşka dew, kunê avê, Hîzê rûn çiqasa nî'metikî bi te'm û bi saet bû. Deriyê text, pencera dar, rojina bi tîrêj ne weka hesabê lastîk û naylonê nuha bû. Rûniştina kulava, xewa nav lihêfê hêriyê û berpalê be'liyê. Xaniyê zivistanê bi dar û herî û kirêj, havîn û payîza cil û rewagê kona bû. Bi xunaviya baranê re weka bêhna misk û emberê dihat bêhna kon û kerkona. Wele gi hakimê saeta sax û keyf û huzûrê bû. Lê nuha ji partiparta naylonka, ji xişixişa xaşoka, ji bîhn û sama lastîkê beyn û mujiyê min tev hev bûyî. Ev jiyana me ya naylonka sebebê temamê êş û êşûgê saeta me na kêma li dinyê bû. Ey wax, ey wax qederê! Te min wiha bi teqala xwe xistiyî dibi ku derê? Hesaretî ne nav çar dîwara tenê yî, te destê min dayî ser hev û ez kirime hêsîrê vê dewrê. Hela ji xwe re mêzeke li dem û dewrana em ji ku derê hatinin ku derê? Oda mîvana, guhdarîkirina mezina, rûniştina cimatê, talîm û terbiyê herî mezin bû. Îtaatê dê û bava, hurmet û îkramê nîvana, nîzam û qanûnê pêxembera bû. Fîstanê bi qilçiq, gerdana bi çefî, girêdana temeziyê, gu urf û edetê bi edeb û heya bû. Ji ber ewladê bêxêr û qewmê xirab xêz û şopa wa egît û mêrxasê bi nav û deng gî wenda bû. Lê nuha çalmiş û çalxûta ew temelê bav û kalên hezarsalê rakirin li şûna wan sîstemê xwinê gemar û qirêj danîn. Ji curtûcurta nîvçeya, ji çavsorbûna çavnebara û ji zirizira têrnexwara ev gelek zeman mirin bi min xweş, jiyan li min reş kiribû. Ey wax, ey wax qederê! Te min wiha bi teqala xwe xistiyî dibi ku derê? Her cara dibînim çalxût û çalmîşê nuha ez dibêjim ez bi heyrana qurbana mêrê berê. Şûna mêra û şêra rûviya zevtkiriyê. Hele bala xwe bidinî em ji ku derê hatinin ku derê.